Belgeya hejmar 30 roja 15 heyva 12 sala 1920. Wergera rapora Ormiyê bi navê Serokê Eyaletî yê Tevrêzê, Rêzdar Serokê Eyaletê. Di destpêka hatina min de kêşeyên îdarî hemû demên min bi xwe ve mijûl kirine. Hêşta jî min derfeta lêkolîna li ser rewşa siyasî ya vî bajarî tune bûye. Lê bi awayeke giştî dikarim bêjim ku rewşa vî bajarî ku ketiye bin desthilata Kurdan ne bi dilê me ye. Her wekî ku tê baskirin Simayl Axayê Simko, Serdarê Nusret hemû Kurd vexwandine cem xwe da ku di heyama sê rojan de bigihîjin çariyê. Îro mohlet bi dawî tê û di nava bajar de gelek Kurd têne dîtin ku hatine çekdarkirin û dibêjin ku ji derdora bajar ve hatine bona ew ê ku ji bo vê seferê amade bibin û rê bikevin. Bi sedema derketina Kurdan, bazirganî bi tevahî sekiniye ji ber ku pêştir ew mijûlî kirîn û firotinê bûn. Çend hokarên cuda ji bo çûna Kurdan têne baskirin. Hindek kes dibêjin ku ber bi aliyê Xoyê ve diçin û hindek kes jî dibêjin ku ber bi aliyê Makû û Culfayê ve diçin. Lê sedema sereke hêşta jî diyar nine. Feraşbaş ev nûçeya daye me ku Kurdan serrafên nava bazar dest bi ser kirine û her wisa bi darê zorê ev daxwaza mûçeya serokê emniye û siwarên xwe dikin ku hêşta vernegirtine. Vajo Ehmed. Belgeya hejmar 31 Rojnameya hejmar sê sala yekem ku li 23 heyva heft sala 1922 de hatiye weşandin. Kurd sala 1922 an. Nirxa rojnamê bi qist jî tê wergirtin. Salekê bo navxwe 50 û bo derve 60 qiran e. Şeş mehan bo navxwe 27 qiran û bo derve 35 qiran e. Nirxa reklamê ji bo her xetekê du qiran e. Rojnameyeke siyasî û edebî û nûçeyî ye. Sergotara wê bi farsî tê wergerandin û kurdek ji bo hemû kurdan dinivîse. Weşandina rojnameya kurd ji aliyê Simko we. Heyamekê piştî rizgarkirina Ormiyê Simko ji bo karê ragihandin û zelalkirina armanca serhildana xwe ji bo raya giştî fermana weşandina rojnameyeke kurdî dide. Ji bo vê armanca girîng mamosta Mela Muhemmedê Turcanî bo vî karî erkdar dike. Di serî de ji bo çapkirina rojnamê gava qasidên Simko diçine cem Muhemmed Temedun xwediyê çapxaneya bi navê Temedun ya Urmiyê û fermana Simko gihandiye xwediyê wê, xwediyê çapxanê bi mahneya nebûna font û teknîka pêdivî ji bo çapa rojnameya bi zimanê kurdî xwe nedaye ber karê çapkirina vê rojnamê. Gawa ku Simko ji bersiva neyînî ya xwediyê çapxanê agehdar dibe, roja paştir bo razîkirina xwediyê çapxanê car din neferên xwe dişîne çapxanê. Lê dema ku ev digihîjin vir, dibînin ku dergehê çapxanê daxistiye û xwediyê vê jî ne diyar e. Dema ku Simko ji vê yekê agehdar dibe, bi ken ve dibêje, Madam vî nexwestiye vî karê me bike û ji tirsan reviyaye, baştir e ku navê çapxaneyê ji temedun ve vere guherîn û ev çapxane bi navê Xîret bête binavkirin û dest bi karê veşandina rojnamê bike. Piştî amadekariyên pêdivî di tîrmeha sala 1922 an de karê girîng û dîrokî yê Simko bi veşandina rojnameya bi navê Kurd dest pê kiriye. Piştre çend hejmar bi du zimanên kurdî û farsî hatine veşandin. Nasnameya rojnameyê wisa hatiye diyarîkirin ku dibêje rojnameyeke siyasî, edebî, îxbarî ye ku ser gotarê verdigerîne ser farsî, kurdek ji bo hemû kurdan dinivîse. Şerê rizgarkirina bajarê Mihabadê. Li roja şeş heta heftê heyva deh sal 1921 an Simko agehdar dibe ku dewleta Îranê di çarçoweya pîlangiriyeke leşkerî de dixwaze hêzên xwe li Mihabad û Miyanduavê bo girtina Urmiyê bi kar bîne. Simko jî bi merema pêşgirtin ji vê pîlanê piştî çend gotûbêjên bi karbidestên Îranê re ku çi daxwaziyeke vî bo desthilatdariya Kurdan di herêmê de qebûl nekiribûn, Simko jî bi tedbîrvergirtin li hemberî vê pîlana Îraniyan, bi pêkanîna civîneke berfireh ji piraniya serok eşîrên Kurdan li Çariyê kariye ku biryara berevanî û rizgarkirina bihost bi bihosta xaka Kurdistanê di vê civînê de erê bike. Piştre bi yekitiyeke xurt ya eşîrên Kurdan ketiye nava tevgereke nû de. Simko bi merema pêşîgirtin ji pîlana Îraniyan û herwisa rizgarkirina Mihabadê ji destê Îraniyan di serî de Seyid Taha û hindek hêzên xwe şandine derdora Mihabadê. Piştî du rojan ew bi xwe jî ji Çariyê diçe Urmiyê û li vir tevî Emer Xan û hêzeke mezin ya şervanên Kurd ji Urmiyê ve bo alîkariya Seyid Taha çûye derdora Mihabadê. Piştî hindek şer û pevçûnên berfireh li derdora bajêr ku hêzên Îranî reviyane nava bajarê Mihabadê, Simko peyam ji Serok Êlên Mihabadê û malbata Qazî Elî re şandiye. Û daxwaz ji van kiriye ku ji bona rizgarkirina bajarê xwe bi vî re alîkar bin û rê nedin ew hêzên Îranî xwe di nav bajêr de weşêrin. Lê ew peyama Simko ji bilî eşîra Mameş û Mengur ku haziriya xwe bo alîkariya bi Simko re ragihandibûn ji aliyê hindek serok êlên din û bi taybetî malbata qaziyan ve bersiva erênî wernegirt. Lewma Simko jî ji bo ramalîna hêzên Îranî û rizgarkirina bajarê Mihabadê fermana hêrşê daye şervanên xwe û piştî şerekî giran ku du rojan domandiye zêdetir ji 700 kes ji cendirme û hêzên leşkerî yên Îranê kuştine û herwisa fermandeyê giştî yê leşkerê Îranê li Padigana Mihabadê ku navê wî Melikzade bû bi dîl girtiye û Mihabad bi yekcarî ji destê dagîrkerên Îranî rizgar kiriye. Hêjayê gotinê ye gava ku Melekzade bi dîlî birine bal Simko û Seyid Taha û vê demê li qeraxa Mihabadê di nava xîvetekê de bûn, Emer Xan jî vê demê ji qada şerê navbajêr vegeriyaye cem Simko. Simko jî bi îşareya destê xwe Emer Xan bi Melekzade daye nasîn û gotiye wî Ew mezin û serfermandê leşkerê min e. Lê dema ku çavê Emerxan bi Melekzade dikeve, gustîlkekê ji berîka xwe derdixe û nîşanî Melekzade dide û jê dipirse, Gelo ev gustîlk ya te ye? Melekzade yekser tê digije ku Emerxan dizane ku ev gustîlk ya wî ye û navê Melekzade veke mohr bi vê gustîlkê ve ye. Ji ber ku Melikzade di şer de bibû hokarê vê yekê ku hêzên Îranî zû xwe radestî Emerxan nekin û di encam de piraniya hêzên Îranî hatibûn kuştin. Bi vî awayî Melekzade nekariye gotinên Emerxan înkar bike û bi îşareta serê xwe gotiye, Belê ew gustîlk ya min e. Emerxan jî di cih de bi gotina çend xeberên hişk rû li Melikzade ji nişkê ve berê tivinga xwe rastî Melikzade dike û dixwaze ku wî bikuje. Lê Simko û Seyd Taha. nahêlin ku Emer Xan vî bikuje. Tê gotin heman ev çekdarên Îranî ku di şerekî pêştir tevî Simko de bi dîl hatibûn girtin û Simko paşê ev serbest berdabûn, heman ev dîl car din hatibûne şerê Simko. Lewma êdî vê carê leşkerên Simko ew kuştibûn. Piştî bi dawîhatina şer û rizgarkirina Mehabadê, bi sedema şerê di nava bajar de hin zirar û ziyanên madî gihîştibûn xelkê û her wisa Simko jî lome û gazinde li hindek ji van serokêlên Mehabadê kiribûn ku di vî şerî de hevkariya hêzên vî nekiribûn. Piştre Simko birêveberiya Mehabadê dest pêre destê hindek kesayetiyên bawerpêkirî yên Mehabadê û Melekzade jî digel xwe biriye Ormiyê. Dema ku Azeriyên Ormiyê Melekzade bi dîlî bi Simko re dibînin, bi vê serkeftina Simko û nekuştina Melekzade matmayî dimînin. Paşê Simko Melekzade digel xwe biriye çariyê û piştî heyamekê bi danûstandinên bi karbidestên Îranê re ew azad kiriye. Şerê Şekeryazê. Ew şer yek ji şerên herî mezin yên serdema Simko bû ku li roja hevdê heyva 12 sal 1921 an bi fermana serokwezîrên Îranê Qewam û Seltene artêşa Îranê bi 5000 şerkeran û bi fermandehiya Emîr Erşed Zerxam Qeredaxî di gel şêwirmendê leşkerî yê Swêdî bi navê Lîndberg hêriş kirine ser Simko. Emîr Erşed Zirxamiyê Qeredaxî birayê Muhammed Husên Xan bû. Ew ê ku di sala 1905 an de Ceweraxayê birayê Simko ji li Tewrêzê de kuştibû. Leşkerê Îranê ji çiyayên derdora bajarê Kelaxê, Salmas û Urmiyê hêrişî ser Salmas û herêmên di bin desthilatdariya Simko de kirin. Dema ku Simko dibîne ku hêzên dijmin bi girtina çeperên berahiyê pêşrewiyê dikin, yekser fermanê dide Emer Xan ku bi siwarên xwe ve tevî şervanên zêbariyan hêrişî ser çeperên fermandeyên dijmin yê bi navê Emîr Erşed Qeredaxî li Çiyayê Şekeryazê bikin. Emer Xan jî di çarçoweya fermana Simko de tevî 200 şervanên zêbariyan ku ji aliyê Mehmûd Axa û Faris Axa ve dihate fermandehîkirin, hêrişî ser çeperên Emîr Erşedê Qeredaxî li Çiyayê Şekeryazê kirine û piştî şerekî giran karîne ku çeperên dijmin bişkênin û fermandeyê leşkerê Îranê bi navê Emîr Erşed Qeredaxî jî bikujin. Pêdivî bi gotinê ye ku di sala 1919 de eşîreta Zêbariyan bi sedema alîgiriya van ya ji bo Osmaniyan piştî şerê digel Îngilîzan û her wisa bombebarana firokeyên Îngilîzan naçar mane ku gundên xwe berdin û ji başûrê Kurdistanê ve hawara xwe ji bo Osmaniyan bibin û bi vî avayî herne bakurê Kurdistanê. Piştre li ser daxwaza Simko ji Geverê ve çûne Rojhilatê Kurdistanê û li cem Simko êwirîne. Bi vî awayî em dibînin heman ev zêbariyên ku li dema penaberbûna Şikakan di sala 1916 de ku ji tirsê Rûsan hewara xwe bo aliyê zêbariyan biribûn û piştre di navbera zêbariyan û Emer Xan û Şikakan de şer û kuştin qewimîbû, vê carê qederê wisa kir ku heman zêbarî di sala 1919 de ji tirsê Îngilîzan bi neçarî cih û warê xwe berdin û bi jin û zarokên xwe ve li cem Simko û Emer Xan biêvirin û paşê mil bi milê Simko û Emer Xan di yek çeperê de li dijî dijmin şer bikin û leşkerê Îranê têk bişkênin. Fly in pairs because little or no we much otherwise if one of us went down we'd know gone and we village then The pilots were ordered to machine gun any Kurds who hostile. Di vî çaxî de berî ew ê ku Zêbarî ji rojhelat vegerin başûrê Kurdistanê, ji aliyê Simko ve Zehra Xanima xwişka Mehmûd Axa û Faris Axa tê xwestin û ji xwe mare dike. Ew xizmatiya han bûye xîmê dostatiyeke domdirêj di navbera Şikak û Zêbariyan de. Piştî kuştina Emîr Erşed ji aliyê Emer Xan ve, êdî hêzên Îranê bê fermande dimînin û her wisa dengvedana xebera kuştina Emîr Erşed di nava leşkerên Îranê de dibe egera rûxana morala hêzên dijmin û êdî nekarîne di eniyên din yên şer de li hemberî hêzên Simko xwe ragirin û di tevahiya qadên şer de têk şikane û ji hev belav bûne. Ew şikesta hêzên Îranê ji aliyê Simko ve vê demê li seranserê Îranê de dengvedaneke mezin hebûye. Her wisa ew şerê Şekeryazê ku bi fermandehiya Emer Xan bi rengekî herî serkeftî hatiye encamdan, wek serkeftineke mezin ya dîrokî ji bo serhildana Simko hatiye tomarkirin. Belgeya hejmar 32 Rapora şerê hêzên Simko li Miyandoavê ku li roja 26 heyva 5 sala 1922an de rûdaye û li rojnameya hejmar 2 ya Kurd de hatiye belavkirin. Rapora şerê hêzên Simko li Miyandoavê. Roja 28 Remezanê 2000 kes ji Eceman bi serokatiya Xalo Qurban, Vate Salar Zefer, qatilê Mîrza Kuçekxanê Mazenderanî li Miyandoavê ber bi Sablaxê hatin û 600 kes jî bi serokatiya Kolonêl Nesrullah Xan li Sayinqelayê ve hêrişî ser Bokanê kirin. Hejmarek ji hêzên hertim serkeftî yên me ku bi serokatiya Seyid Taha Efendî li derdora Seqizê bûn, ji bûyerê hatin agehdarkirin û hêrişî ser dijmin kirin. Di roja 29 Remezanê de orduya dijmin li Sablaxê hate dorpêçkirin. Şefeqê dema rojhilatinê şer dest pê kir. Di heyama çar demjimêrên şer û pevçûnan de hêzên dijmin bi tevahî ji nav çûn. Serokê Orduyê Xalo Qurban û Serokê Erkanê Şer Şahzade Ruhullah Mîrza di dema şer de bi şûrê qehremanên Kurd ketin erdê û hatin kuştin. Setvetuseltene weke dîl hate girtin û du top û heft reşaş weke xenîmet hatin girtin û dijmin ber bi Miyandoavê paşekêşe kir. Ecem ji çemê Cexetû derbas bûn û xenîmetên van jî bê hed û hesab in. Ew hêza orduya serkeftî ya me jî ku li hemberî hêzên kolonêl sekinî bûn, heman rojê li hev dixin. Kolonêl şeva cejnê digel çend siwaran direve û piştre hêza wî bi tevahî ji nav çû û topek û her wisa metralyozek weke destkeftî hatin girtin. Di heyama du rojan de orduya dijmin li her du ciyan jî ji nav çûn. Her wisa me heft şehîd û 13 birîndar hebûn. Em bi hemû hêz û morala xwe cesûrî û xîret û cangorîtiya Kurdan pîroz dikin û bi boneya serkeftina van pîrozbahiyê li wan dikin. Ev cesûrî û camêriya ku vê carê ji xwe nîşan dan û ev şeref û kerameta ku van şêran bi dest xistin, hêjayê vê ye ku bi pênûsa zêrîn li pirtûkên dîroka van û şerefa Kurdistanê de bête nivîsîn û di hemû çaxan de Kurd şanaziyê pê ve bikin. Xwedê ji me re alîkar be û silametiyê bibexşe birîndaran û şehîdên me bi lutf û dilovaniya xwe paqij bike. Divêt zarokên van şehîdan bizanibin ku hemû Kurd deyndarê camêriya babên van in û ji tu hevkarî û dilovaniyekê bo van xemsariyê nakin û ev divêt dilxweş bin ji ber ku hekî heta niha tenê bavên van agehdarî van dibûn, ewa ji niha şûnda hemû neteweya Kurd bo çavdêrî û agehdariya van amade ne. Çarî. Mihemed Cemaleddîn, Birêveberê Nivîsînê Mihemed Torcanî, Çapxaneya Xîret. Belgeya hejmar 33. Nameya Simko bo gelê Kurd ku li rojnameya hejmar du ya Kurd ya sala 1922 an de hatiye belavkirin. Ey cemaeta Kurdan, ey netewa bêxwedî û dadres, ey sitemlêkiriyên destê sitemkaran, gelo hûn dizanin ku netewa Kurdistanê çende ji aliyê biyaniyan ve hatiye serkutkirin û ji aliyê gelên din ve ketiye ber hêrişa bêhed yan na? Helbet yên ku nezanîne divêt bizanin ku netewa me ne mal jê re maye û ne jî kesayetî û serbilindî û namûs. Neteweya Asûrî ku mirovên herî sivik in, wan şerefa Kurdan ji nav birine. Îranî ku birayê me yê dînî ne, berdewam bi destê dijminkarane hewl dane bona jinavbirina tuxmê Kurdan û li kok û binetara Kurdan didin. Ji bo wê yekê ji her derfetekê digerin ku Kurdan ji nav bibin. Ey belengazî û ey bêxwedîtî! Gelo kes tune ye ku bi çavekî dilovanane li rewşa dil-êş û pirxem ya me binêre? Hikûmeta Rûs di dema dagîrkirina Kurdistanê de her çend ku cudahiya van ya olî digel me hebû, lê ve dît ku çiqas bi nermî û bi dilovanî serederî bi me re kirin. Birayên oldar yên misilman, hûn dibînin ku destê xwe ji tu kiryareke hovane li dijî me naparêzin. Ev destdirêjiyê dikin ser namûsa Kurdan û şerefa keçên me dişkênin. Kiryarên kirêt yên van li dijî me hemû sinûrek derbas kirine û ev yek bi ziman nahê baskirin. Ey Kurdino! Xeynî yekitî û pêkvebûnê me tu rêyek bona rizgariya neteweya xwe ji destê dijmin pê şik nayê. Ji bilî girtina destê biratiya hevdu, tu çareyek idî ji bo rewşa bêçaretiya Kurdan nîne. Bi rastgoyî destê yekgirtin û pêkvebûnê bidin hevdu û bi hemû hêz û şiyana xwe li hemberî destdirêjiya dijmin xwe biparêzin. Rêya rizgariyê tenê ew e ne tu tiştekî din. Ez takeke Kurd im û min jiyana xwe bo ewlehiya neteweya xwe gorî kiriye û dikim. Lê her wek ez dibihîzim Îranî kiryarên min weke zulm û dilreqiyê didin nasîn û min bi vî navî tohmetbar dikin. Lê ez qaçax û dilreq nînim. Ez mafê xwe diparêzim. Îranî sitemkar û diz in ku heta niha welatê Kurdistanê talan kirine û heta destdirêjiyê dikine ser heyiya Kurdan û dixwazin hemû tiştekî ji nav bibin. Her kesek ku canbaz û hogir û evîndarê neteweya xwe ye, bila bi dilpakî û bi niyeteke mêrane destê hevxebatiyê bide min. Û netewa xwe ji destê hesinîn yê Îraniyan rizgar bike, da ku idî em bibin asteng li pêşberî lehiya malvêranker ya van di welatê xwe de. Her kes hewl nede bo parastina şerefa gelê xwe li roja qiyametê vê lêpirsîn jê bê kirin û vê bibe deyndarê ewlad û zarokên xwe. Ey Kurdino! Em ku ji bo mirinê amade ne û em dizanin ku hemû kesek vê şerbeta mirinê tam bike û dinya ji bo mezinan û pêxemberan û bo dijminên van jî nemaye, bi xatircemî we ji me re jî namîne. Divê ku em bexteweriya her timî bi dest bixin û bi xîret û bi cesûrî ve namûsa xwe biparêzin û mal û canê xwe di vê rêkê de gorî bikin. Hingê em ê li dinya û qiyametê de rûspî bin û navê baş vê bo heta heta bimîne. Belgeya hejmar 34 Komara Kurd hate damezrandin. Roja 10 heyva 7 sala 1922. Tê ragihandin ku rêberê bi bandor Simko artêşa Îranê têk şikandiye. Nehê Tîrmehê veşana hevkarî. Li gor van nûçeyên ku rojnameyên herêmî belav dikin, Simko rêberê Kurdên Îranê piştî têkşikandina artêşa Şahê Îranê banga Komara Kurd dike û bi xwe jî weke serokatiya vê komarê cih digire. Tê ragihandin ku Simko serkirdeyê 55,000 kesan e û ji aliyê Mistefa Kemal Paşa ve ku pêştir wezîrê şer bû û bi dirêjahiya çendîn salan di nava şerê Tirkiyê de berdewam bû hatiye piştgirîkirin. Her wisa hate ragihandin ku alîgirên Simko li bajarê Tewrêzê bona serketina Simko meşa piştgiriyê birêve dibin. Ev komara nû herêmên Kirmanşah, Selmas, Ormiye û Erdilakê li xwe digire. Li gorî van belavokên ku raporan belav dikin, serhildanek jî li herêma Loristana Rojavayê Îranê de dest pê kiriye. Weşandin ji aliyê New York Timesê ve. Belgeya hejmar 35. Kêşeya kêmaniya Kurd, Rêkxirawa Îstixbarata Navendî derheqê Îranê de. Rûpela 9 beşa 3. Kurdê Îranê gelek caran hewl dane ku desthilata hikûmeta navendî ji xwe dûr bixin. Di aloziyên Rojhilata Navîn yên berî şerê yekemîn ê cîhanî de du Kurd ji eşîra Şikak, Smaîl Axa ku bi Simko tê nasîn û Emer Xan berî vê ku qaweta wan di sala 1922an de ji aliyê hêzên Îranê ve were têkşikandin bo heyama 4 salan perçeyeke mezin ji bakurê Rojavayê Îranê bi awayeke serkeftî di bin desthilata wan de bû. Serkirdeyekî din yê serhildêrê Kurd Cafer Sultan bû ku ev jî heta sala 1925an karî bû ku bi awayeke berfireh serxwebûna xwe bidomîne. Hêrişa dewleta Îranê bo ser Simko û girtina Kela Çariyê. Riza Xan Şahê Îranê piştî vê derbeya ku li roja 22 heyva 2 sala 1921an li Îranê de kiriye, xwastiye ku desthilata xwe bi ser tevahiya herêmên Îranê de bisepîne. Lê belê hebûna Simko bi vê hêz û desthilata heyî bo xwe vekî astengî û metirsiyeke mezin dîtiye. Lewma plan û nexşeyeke mezin daniye û li bin fermandehiya Serleşker Cihanbanî li roja 27 heyva 7 ya sala 1922an de bi 15,000 leşkeran û bi çendîn yekîneyên topxane û bi tîrbarên miselsel ve hêrişî ser Simko kirine. Leşkerên Îranî ji bona bi dawî hînana desthilatdariya Simko û bi armanca dagîrkirina Kela Çariyê ya paytexta serhildana Simko hêrişî tevahiya herêman kirine. Li hemberî vê hêrişa berfireh ya leşkerên Îranê, Simko ji bona berxwedanê daxwazê ji hemû serok êlan dike ku li amadebaşiyê de bin. Lê beşek ji van serok êlan bi egera netebahî û li hevnekirina digel Simko dilsar bûbûn. Ji dil ve êdî xwe nedidane ber vê daxwaza ku Simko ji bo berxwedana li hember leşkerên Îranê ji van dikir. Lê Emer Xan hingê jî serbarî dilmayîn û sarbûna têkiliyên di navbera vî û Ehmed Axayê birayê Simko de bi 100 siwarên xwe ve li derdora Selmasê berbirûyê leşkerê dijmin bûye û piştî du rojan şer bi egera nemana teqemenî û cebilxaneya şer tenê karîne beşek ji hêzên Simko li eniya Selmasê ji dorpêça dijmin rizgar bikin. Bi sedema vê hêrişa giran ya leşkerên Îranê û nebûna yekrêziya di navbera serok êlên Kurd û hêzên Simko de û herwisa piştî sê rojan şerkirin û berxwedaneke bê hempa bi sedema kêmiya şervanan û nemana teqemeniyan êdî şiyana berevaniya hêza Simko lawaz bûye û leşkerên Îranê karîne ku ber bi çariyê ve pêşrewiyê bikin. Di rewşeke wisa de dema ku Simko li hemberî leşkerên zaf yên Îranê ji bilî hindek şervanên nêzî xwe şikakên din li cem xwe nabîne, naçar maye ku ji Kela Çariyê ve ber bi herêma Şipîranê ya nêzî sinûrê Tirkiyê paşekêşiyê bike. Dewleta Îranê jî girtina Kela Çariyê weke serkeftina xwe bi ser Simko de hesibandiye û li sertaserî Îranê de şahiyên mezin li dar xistine. Cudabûna Emerxan û hindek serokêlan ji Simko. Piştî girtina Kela Çariyê û çûna Simko bo sinûrê Tirkiyê, bi egera vê netifaqiya ku di nava şikakan de hebû, Qotaz Mamedî, yek ji serokêlên girîng ên şikakan, bi siwarên xwe ve li Simko cuda bûye û ber bi herêma Elbakê ya girêdayî êla Merzikan ve çûye. Simko ji bo vegerandina Qotaz Mamedî û nehêlana dilmayiya wî ji Emer Xan xwestiye ku Qotaz û siwarên wî vegerîne. Dema ku Emer Xan bi merema vegerandina Qotaz û siwarên wî ber bi herêma Elbakê ve çûye, di rê de rastî Ehmed Axa û siwarên wî hatiye ku ji aliyê Îranê ve vedigeriyan. Dema ku ew ji Emerxan dipirsin, Hûn ê herin ku derê? Emerxan jî egera çûna xwe ya ku bi fermana Simko ji bo vegerandina Qotaze dibêje wan. Piştî tewavbûna axaftina Emerxan, yek ji siwarên Ehmed Axa bi navê Avdelê Heyo bi gotinên kirêt sivikatiyê bi Qotaz û Emerxan dike. Lê Ehmed Axa ku ev yek dîtiye tu tiştek negotiye vî siwarê xwe. Dema ku Emer Xan van reftarên kirêt yên siwarên Ehmed Axa dibîne êdî mayîna xwe bi Simko re bê fayde dibîne. Lewma di cih de vedigere cem Simko û serpêhatiya xwe û siwarê Ehmed Axa ji Simko re vedibêje û ji Simko re dide xuyakirin ku êdî ew nikare pê re bimîne. Piştî çûna Emer Xan û ew rewşa xirab ya ku bi serê Simko de hatibû, gelek ji serok êl û siwarên din jî ji ber nezelaliya paşeroja xwe û ji ber hebûna nakokiyêt navxweyî ji Simko vediqetin. Bi vî rengî hêdî hêdî leşkerên Simko ji hev belav dibin û Simko digel hejmareke kêm ji xizm û kesên nêzî xwe bi tenê dimîne û ji neçarî ber bi Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê ve diçin. Hêrişa Tirkan li ser Simko li gundê Şamanisa Elbakê. Piştî çûna Simko bo aliyê Bakurê Kurdistanê, dewleta Îranê daxwazê ji dewleta Tirk dike ku Simko bigirin û radestî Îranê bikin. Dewleta Tirk jî serbarî qewl û sozên ku berê bo piştgiriyê dabûne Simko, ji bo parastina berjewendiyên xwe tevî Îranê di şeveke oktobra 1922 an de Bi armanca destgirtina bi ser heyî û çek û teqemeniyên wî de hêrişî ser gundê Şamanisê li aliyê Bakurê Kurdistanê dikin. Di encama vê hêrişa leşkerên Tirk de hevjîna Simko ya bi navê Cevahir Xanim tevî çend kesên dinê têne kuştin ku kurê Simko yê şeş salî bi navê Xosro jî tê girtin û hemû darayî û serveta wan jî dest bi ser de tê girtin. Hevdem digel çûna Simko bo Bakurê Kurdistanê, şikak di navbera sinorê Tirk û Îranê de bê sitargeh û perîşan dimînin. Dewleta Îranê jî bi merema vê ku Simko bi tenê bihêle û serhildana vî bi dawî bîne, ji bo şikakan efûyê derdixe. Li hemberî vê yekê şikak jî bi neçarî vê efûyê qebûl dikin û car din vedigerin nav sinûrê Îranê. Thank you.